Dem baş bînerên hêja Xoş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Ev rûke di fîstîvala 23 ya Peymangeha Hunerê Ciwan de em dê vê pirsiyara henê araste keyn. Erê Peymangeha Hunerên Ciwan bûye navenda pêgehandina hunermenda zêdey hindek pirsiyaran girêdayî jîn û jiyara qutabiyan lê Peymangeha Hunerên Ciwan bîner bin. Rastî eger mirov de sixul wijdana xwe bide ne tenê li bajarê Duhokê belkî Kurdistanê hemiyê neşiyayne ev peymangehet me û kolîjet me wan em bêjîn hunermenda derbixinî ku li wî astê pêtivî yan li wî astê dahênanê. Çunke exta tu berê xwe deyê gelek welatên dunyayê ew kêşe û ew wekû dibêjin çîrokê di nav xwe de heyn bi her şêwekî çi muzîk bîtin, çi şano bîtin, çi şêwekarî bîtin kene kereste û babetên rojane ku bişên dahênana xwe ser bikin. Me tanoke neşiya di Kurdistanê de em rojane serederiyê gel van çîrok û van derdeserî û van karesat û van azarê heyî bikeyne ve bi wê jî da dibêjîn ku bi rastî ez bara pitir wê rexnê li mamosteya digirim çunke qutabî hemîşe hezeka hey an gelek dixwazîtin ku fêrî gelek tiştê baş bibîte ve eger bête peymangehê yan tu biçet nav kulîcê de heman tişte welê dimîte ve ev rexne bi wan mamostayê ku ên van bara de ew çend melevan ew çend serketîne ew çend şiyayne ezmûna xwe ya çi xandin bî çi dahênan bîtin bişêt bikete kereste û madeyekê baş ku bişêtin şêwazê nîşandan û fêrkirinê nîşava qutabiya bidete ve. Bêguman bi hemî şêwa kes ji vê re radibin heye heye heza hunerî hatiye vêrê û tu hunerî de berdewam bî tu heza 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 berdewambûna di jiyana hunerî de ye hey jî hatiye tenê bo bawernamekê hatiye tenê bo şehadê meselen bijî min şehadeka hey bes min bawer e pitir ji we hatîne dîf hez û hez û bîrê xwe ku ku hez kiriye vî barî de şiyanê xwe derbêxin, heza xwe derbêxin, kela dilê xwe, xeyala xwe vî barî de derbêxin. Berî min te behs kir tu li şanoyê mane? Carê li beşê şanoyê çend kiçin çend kurin? Bara pitir kurin, kiteka kêm kiçikin. Bes ev sala bijîn wek kiç pitir hissaya wan e mane? Pitir kiçikin. Ev sala me wek hazir kirî bû fîstîvala ev sala bara pitir yanî kiçik bûyne kurik nav danînin ya hêla xema kiçika ev sala. Aciz nebûyne he kurik? Ne ne. Peki boçî hindek qutabî dihêne peymangeha hunerê ciwan gel hindê hemî asankarî bû wanayê heyn her tiştekî ew mihtac bin yê hey gel hindê hin giringiyê pekî bijin hunerî nade em çi hemî beşa bû çî? Xwedê diyar e heza wan li ser nîne. Eger heza mirov li ser hebî di xweş e me em ê tadîne vêrê da şûl keyn. Eger ev heza wî li ser nebîtin kê gotiye bihête vêre? Ew yê ji xwendinê re bî. Diyar e ji xwendinê re. Hizir dikin vêrê xwendin nîne? Hizir dikin xwendin nîne ji ber hindê tadîne vêre. Qutab yekî behs kir gotiye ma bes peyasa ve wêna digirin a ne? Rast e hindekî teyên bes kiteka kêm û bar nekem gelek bin. Defhewe li şanoyê her nefsî tiştî? Ne şanoyê bara pitir şol dikin. Hemî pêk ve merhela yekê digel pêncê şol dikin pêncê çarê pêk ve yanî. Ez zanî hîn çi dikin yê şanoyê. Hema xwe hîn bênopçin jî dibêjin ev e meşhedeke. Meşhed e. Ew dirist e. Hola kevalet derçûnê me dîtin ku ruhê taleban e. Me têbînî li ser wan hebûn yanî hizra me ne li wî astê pêtivî bûn ku bo qonaxa derçûnê hesêb bikin. Lê li vê holê de em ê hindek curê mualeca peykerî dibînîn ya ya livîna tê de heye. Ew ew zor ya muhîm e. Di mualeca peykerî de hişkatî hebû di karê di salên borî de. Di vê rê de renge ke ev karê hene, ev karê hene em bibînîn dê bînî li vîna peyda bûyî di şêwê mualecê de. Sêrê eger em behsê kevalên derçûnê bikin ku ji hemî xala bijîn giringtir e, bo çî qutabî dê derçîtin û karê te dê cihê têbîniyê bin? Nemandîbûn, nemandîbûn mualeca karî de. Taban renge qutabî ne li qonaxa pêncê dişêt kariyekê dumahiyek mutekamil erz ket. Eger bi naşe yanî esasê dirist nedanî tiş êkê, duê, siyê, çarê ew neşêtê li qonaxa pêncê karekê profesyonel yê mutekamil erz ket. Em taban em nabêjin me karê hunermendê kamil divên. Bes me karê qutabiyê divêt ku ev Pispore bi warê xwe yê şêwce çi bî nîgar an peyker an sîramîk bî. Ev xwe her kesekê tê te vêrê wek huner wek hezayî bo vêrê bes ja nizam mirov her kesekî nizanitin bes axlebe telebê me baş in yanî şiyanê xwe derd birin vêrê û yanî çiya dilê xwe de derê xitin vêrê me hetfinon jî Tiştekê ku her tiştekê yanî her kesek şêtin hizir û bîrê xwe lê bi derê xitin. Mamostayên me tarîkar in. Yanî ew dibine palpişt bo me. Bo re pitir yanî ew. Yanî eger berhemê baş nebîtin pitir bo qutabî vedigerîtin? Bo yanî vê qutabî hêj şiyanê xwe bes bes ew gelek tarîkar in gel me yanî baş e. Sal bo sal ez xwe wek talebe merhela sê sîramîk. Sal bi salê pitir zewqê min ê vet bikin li şûlî û kar kem û. Bi rastî çi tişt nînin bê yanî kêmasî û yo ji min ve bi şiklekî baş jî hatiye pêşandan şûlê hemî qutabîya û çi sala jî nebûye bê kêmasî, çi tişt nîne jî bê kêmasî û bê rexne. Yanî def min tiştekî adî ye û qutabiyet me jî astekê baş dabûne û destxweşiyê li hemî qutabiya dikim. Hindek qutabiya jî behs kir, gelek qutabî heye hin girîngî karê di xwe nade. Carê bît tu qutabî bûye li vêrê ji qutabiyet êkê derkeftî û bûye bijîn mamosta li vêrê. Ji ber ku te xwe zehmet daye. Erê qutabî wek pêtivî xwe zehmet didetin heta bijîn bijîn minafesê li ser pila êkê biket û duwê biketin. Taban ev tiştê hey li her erdekê bes dêşên bêjme te yanî çê dibitin hindek ji wana hebin ev tişte yanî nehatbine hindê bo xwendinê û bo ewîtiyê. Her erdekê bîtin çi xwendina mederisî bîtin çi li peymangehê bîtin taban her xirab û başiyê tê de heyn. Te dîtine ku kîr bo van wêna dikir te çi li ser dît? Te çi tê de dît? Destpêkê 20 sal ez wek mamosta li vêre bûm û berawirdkirina min wek kes e û wek qutabî carê wek mamosta li vê peymangehê berawirdek kir. Berawird çawa bû? Berawird ez çêm du şêwa derbirînê jê bikem. Êk evro ke rast e hal û gelerî û bînayet û avahiyê can e û ji bara qutabiye zor in yan pêdawistiyê hunerî têdî zortir bin, teknolojiya zêdetir havête jiyanê de û gelek tişt berçav bin. Û ji bo her wesa jî zêdebûna jimareka zor ya qutabiya ke her salane de derdikeve ev cihê cihê cilxweşiyê ye û biwarekî erênî ye bişên vê nîşan bidayê. Bes boçûna min a ya dîr wirdbîntir ez dibêjim va 20 sala de ew cihê dî ew ê ew ê yê rasteqîne ez vê dibêjim ku em şiyayên kesên yanî em şiyên zêdetir ast û xwestê di xelkê me de hunermenda jî derbêxîn. An ku zêdetir em şiyan girîngî bidin wek muesseka wek muesseka mîhenî yan muesseka telîmî bes xerîc derkevin. Bi çûna min ez dibêjim peymangeh şiya yanî zêdetir hunermenda jî derbêxîtin. Ne ku bes wek muesseka mîhenî bît muesseka telîmî bîtin û xerîca jî derbêxîtin. Me hindek dîdar kirin têbînî li ser Berhemê derçûnê hebûn li ser ast giştî astê qutabiyan hind wek pêdivî nîne û gelek ji wana jî vegerandine bo mamostayan. Çawa vê dîtinê dibînî? Çûna min carek karê hunerî karekî yê takekesî ye yê dahênaneke yanî dahênanan ku karekî ferdî ye yanî bît şiyan û qutabiyet başê tê de heyne yanî ev ê rastiyeke vê dimir bêjîtin. Bes gel hindê em min pê xweş bû nek ku çendîn çend qutabiyek heba em pê xweş bû ji mara va dahênana va qutabiyet behredar zêdetir lê hatibû. Kel qonaxa çendê? Ez berev dimoyê keveme qonaxa pêncê. Me çend rojeke dimayîn. Ser xêrê bîtin. Nûke bijîn li vê hola biçîk wêne hemî yên te ne. Nûke bo çî tu girîngiyê pitir hekî bijîn? Bi wênê me deyî bijîn yê bajêrê me çêkirina wî girtina wî bêjîn. Erê ma çêdibîtin eger neket û tiştekê ji derveyî bînî yan bihê bes navê xwe bidayne ser bijeveyê min e. Erê dê 10 bar tekin, 20 dê bar tekin, dê sih bar tekin. Bes eger hat û çû xwedanî bi xwe ev e dît û zanî ev ê wî ye. Baş e dê merem û mirovî li wêrê çi bîtin. Erê eger şûlê mirovî bit û bajêrê mirovî bit û ew cih bît ew mirov spêdê ji xew re dibît û dibînit û dinivît û li bînitin û û tê tu çi tin êvariya derkevî bînit. Erê ma heke ew pêş çavê mirovê min xweştir nîne ji ku xêr foto û ji bilî vê çendê jî ferqa tiştê mirovê bi xwe bît û mirov xwe pas tînit gelek xweştir e. Ji ku karê êkî dî bitin û tu bêjî wellahî min e bes tenê nav. Ez êk ji me ez gelek hez taswîrê te dikim. Weke boçî govar û rojnamê me dê çend wêneyî wergirin û nabêjîtin panê qutabiyekî hey yan jî hunermendekî hey wênegirekî hey wênê wî gelekê can ez biçim wênê wî jê bikirim ev jî wek piştevaniyeka madî û menewî bo wî û wî wêney berperê govara xwe de yan rojnama xwe de bînime xwarê boçî eve nîne? Ne sîçet wî ne. Sîçet gelek gelek tiştê dîn e. Ez nabêjim heta yê cihêt be hemû yê am in. Em sayet alem tên. Em sayet alem tên me tişt ev ê me ye ne. Madem ê me nê tertîb e ne. Ev ê ji derve ê xilas madem ji derve dirust e ma safî ye ji esmana hatiye xwarê. Gelek cara yê navxweyî bît baştir jî bîtin ma ne? Taban gelek gelek. Çimkî tu zanî bo çi em karê xwe gelek cara li Ewropa ne ez xwe bes pa hevalên me biraderên me fotoyê xwe yan karên xwe li Ewropa yan ne îlla Ewropa li her dewleteke yan her cihekî de hebe arastiyan ne şert ew teknolojiya êkî bîtin û cih û îmare û şare û xir dereceyek bi ne şert ew e belkî hezaret şaristaniyat ya vî bajarî ji ya vî bajarî ferq e ya vî ji ya vî ferq e erê cew ji cewî ferq e erê ewana ji vê me bînin ma heke her yê wana bû yê wana bû em çilkêt wana û em taswîrêt wana em tiştêt wana çi xweşî tê de ye heke me yê xwe nederêxist. Tu li vê rê qutabî? Belê e. Çi beş? Şêwekarî. Şêwekarî merhela çi? Ê duwê. Me hindekî dîdar kirin nizanim pîçekê gazindeş qutabiya hebûyne. Erê ev qutabî li peymangehê ji rasta wextê xwe dene karî yan jî hema wext borandine? Xwedê hindek e hindek jî ne. Ji layê mamosta ve çawa ne? Mamostayê me gel li qutabiya tarîkar in û baş in gelek. Weke li vêrê eger mamosta tarîkar bin an ku qutabî tarîkar nînin? Ba diyar e. Mamostayê me û qutabiyê me hemî jî tarîkar in. Yanî qutabî jî di baş in dîtina te. Te ber hem qutabiya çawa dîtin ev roj? Ciwan bûn û hemî taleba jî pişikdarî tê de kiribû. Tu li kî ve dixînî? Ez ji Peymanga Hunerên Ciwan. Çi beş? Beşê şêwekarî. Şêwekarî. Bele. Min ev pirsiyara ji hevala te jî kir. Boçî gazindeş qutabiya hebûyne ve bo çi vedigerîtin dîtina te? Bo çi bes ez dibêjim çi qazindê wisa nîne. Rastî gelek şolekê can berhev dikem bo xwe bo mehre canê dixwe. Ez hizir nakim ku yanî şolê tu wan e boş bin û gazindeke wisa hebî. Anku Peymanga Hunerê Ciwan bûye navenda pêgihandina hunermenda? Belê e. Eger berê xwe bideyne li sala 92 ez êkem wecbe wextê hatîm vêrê li Peymangeha Hunerê Ciwan hatî vekirin ez êkem wecbe qutabî bûm li vêrê û berdewamî de heta îro ez vê tiştê gelek bi erînî dibînim ev e ku peymangeha ya şiyayî bigete ve ji ber ku hîngê her qedexe bû tu navê hunerî bêjî yan karekê kirêt bû yan karekê nerewa bû yan bi dijî nerîta û bi dijî meselê ayînî û va tiştê hebûye ve. Hizreka şaş ya wisa ku rijêmên berê kiribû di serê xelkê de ku huner ev e xirabiyê tu wîna bi dijî va tişta xira ye. Lê hêdî hêdî piştî peymangeha hunerê ciwan şiyan rastiyê diyar ket û bo xelkekî aşkira biket ev e civakê me zor zor hezil li hunerî heye û sîngê xwe hemî xêzana bo hunerî vekirin ke ez bêjim kêm xêzanê Dihokê heyên ku endamekî xêzana wan nehatî di navê peymangehê û nederçûy. Eger berê xwe bideyne hunermendê di bajêrê Dihokê jî hemî biyava de çi muzîk û stran Çi şêwekar bi her sê tayê dixwe ve, çi jî şano û drama û meselê dî sehkê nêve, tişên bêjim notiş sadê ev hunermendê di serkeftî derçûyê di vê peymangehê ne. Qutabî li qonaxê dixwe di xwendinê hemî asankarî bi wî têne kirin pêxeme çi giringî bi xwendina xwe bidetin û şiyanê dixwe berevpêştir bibetin. Qutabî dema li Peymangeha Hunerên Ciwan derçîtin piştî pênc sala, Qonaxê di xwendinê de hemî asankarî bi wî hebûyne, lê ji ber ku mijîlî hindek tiştên kemalî bûyne, ji bîr kiriye ewan asankariya pêxemet bijîn şiyanê di xwe bidete karî. Ji ber hindê dê bêjîtin xwezîka ew deme zivrî bave. Ji ber hindê em dê bêjîn pêtivî ye qutabî bi taybet jî li Peymangeha Hunerên Ciwan ew asankariyên bi wana têne kirin hemiyan. Bijîn di xêra xwe de û di mesilheta xwe de şiyanê xwe berev pêştir bibedin. Rastî min bi xwe jî salekî di wal vê peymangehê waneyê dayîn wek wanebêj ez hatîme vêrê bes bo çûna min nexêr wisanîne ser mamostayê min te ve. Çend kesatiya mamosteya pêz bîtin, çend bişêtin pêgehandinê gel qutabî biketin, çend cidiyet li defî hebît, ew cidiyet dê wekû bêjin dê rengvedana xwe bîtin, îkaz bît evel ser qutabî ku qutabî dê mecbûr bîtin wê sere derê wê cidiyetê wê nama pîroz ji mamosteyê wergirî te ve. Dîsan ez dubare dikem eve beşekî biçîk qutabî ye. Çikî qutabî jî bila em gele tembel nekin rast e. Belkî gele biyafe bin, gele rêke bin ku biçîtin hunerê baş werbigirî te ve bişêtin dahênana xwe pê biketin. Welê beşê serekî pêtiviya mamostayên li ast hebin, renget hunerî da mamostayetî pê nevêtin. Bes nîşandan, fêrkirin rêya dirist, rêya rast, vê peyama pîroz çawa mirov şêt li de nav qutabiya da belav kete ve, ji min were ev e karê êkê, wezîfa êkê ya mamostayê pêtiviya ew pî karî rabîtin da em êdî ji nî dahênana va qutabiya bînîn û helsengandinê digel wana da bikin. Min dît hewa ku bijin minaqişe li ser şûlê êk û du dikir. Carê ev e çend ya pêtiviye qutabî caran ku bijin bo çûnê xwe li ser karê êk û du bide. Xwedê gelek efer e. Mesela herek dê raya xwe li ser de te ew ew raya jî dibe rabite şûlekî muhim yanî hemî dê dê zan li ser çi bêjin yanî rexna lê bigirin ev e bêjit şûlê te wisa heke ev e wisa ba cantir bû mesela. Te pişikdarî kir yan jî te çi pişikdarî nekiribû? Belê me pişikdariya kirî ekî textîtê de, elwanî de, gelek karê dî de. Temam. Bûcî hindek qutabiyet heyîn li bît li peymangehê firsaya heyî û bijîn her tiştekê asankarî bo wan axirê heyîn gel hin hin girîngî pê nadin yan hin şiwil nakin. Bûçî? Rastî her yek ser kesatiya xwe dirastî tune. Gavê mirov neçe tedexilê di heyata kesekî de biket. Xaseten qutabî demê tê de di peymangehê de yanî çi te cewekê dî de cewekê ji xwendina seretayî derkevît an ya mutewesê de derkevîtin. Peymangeh jî azadiyeka zêde li peymangeha me de hey û hemî dibînin yanî dibînin ku azadiya vê dîf azadiyê çi ne xwe nasekene astê xwe yê hunerî. Gelek wextê xwe bijîn piyasa ve Wêna vediborînin ne ku bi wênê xwe yê rojane ew ê mamosta daxwaz jê diket bêtê vî tiştî bo min çêke an vî wêneyê dirist ke ew hin wî tiştî hin tê nagihît ew gavê li dîv qutabî dimînît ne li dîv mamostayê dimînît. Bike boçî tu ji qutabî mane boçî hevala te behs kir peyasa û girtina wêna û ev hindek tiştê kemalî ne boçî qutabiyê me ye wisa ye. Wilo di serendê din pixir tişt hazir tê ew jî hindekî teng hes nakin şûl kin an dê şûlî revin dê dayî bin. Xwe madem hes nakin şûl kin kê gotê bêne vêrê? Wilo ew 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 pisyara xir xelkê heyran diye eger şû nevên şûl kin bû çi tê ne vêrê û berî nûke jî gotin yanî yê hes nekit bila neyête vêrê yê şûl nekit bila neyête ev e cihê şûlî ye. Tu dibînî hindek qutabiyê li peymangehê Gel hindê pêdivî bû evel vêre nebane. Belê bi Xwedê gelekê teng. Pitir ya şûlê me ser elwanî ye, textît e, grafîk e, heft şûlê tenê ne. Bi dîf şûlî yanî sê muhadere ne, dê ka dê kengî gey xilas kî paş şûli şûlî ferq e. Şûleyê dê gelek zehmetê pê ve wî şûleyê bi sanayî ye. Dê dîf dîf şûlî çî û heger Taban dê can ê jî. Peymanga hunerê ciwan ne ku heke êk jê derket yanî hunermend e. Hunermend renge berî bête peymangehê jî hunermend e di hebûna xwe de ewî ke ediyayî. Peymangeh an Kolîja Hunerê Ciwan a Akademiya hiliyatiyekê dide wan Mewhîbêt wî wan pê zanîna adiya dan te ser rêka ilmiya dirist. Pêdivî em du tişte jik cuda keyn û xwezî hemî berpirsên me û cenabê wezîrê perwerde û hemî vê berçav wergirin. Lazim e em du tiştekî vekin bijîne kulîja perwerda hunerî yan pişkekê li peymangeh bête vekirin pişka peymangeha perwerda hunerî. Perwerda hunerî dibine mamostayê hunerî. Ev ê hatîne vê peymangehê ew nizanin dibine hunermend yan dibine mamostayê hunerî. Ber hindê jî di berê xwe de ev tefawuteya heyt asta de. Eger hato bes evê têne wergirtin bo saf qonaxa êkê dibêjin bo bibine hunermend yanî karê wan ne subay bite mamostayê hunerî bila pênca wergirin hefta wergirin bes eve dê li ser şûlken dibine îzafek dibine şîntibleke li bajêrê dibine hunermend. Bes vê gavkê ji ber xwe di wextê sîha, çila, pênciya wergirî li qonaxa êkê evê tu neşiyê şêweyekê dirist bikî. Û dexe texerûcî jî dibin ew nizanît mamostayê hunerî ye an hunermend e. Ev arîşe ye. Belê tiştekî adî ye ve hemî gava ev tişte çêdibîtin. Çunku îhtîmala xeletiyek şûlê min diha bîtin min bi xwe pê neyîn tabî derek hevalek dihê dê têbîniyekî ser dite min bi xwe bo min baş e. Ez xwe wisa dibînim gelek baş e. Hindek hindeke tey kes dê pê aciz min rastî dê bêjin manê xeletiyek jê îna derê çi tiştê şindê nizanî ne tiştekî adî ye. Ya bi çûna min peymangeh şêt pêngavê master bavêt. Yê tavêtîn yê tiştê baş e hey bes şêt tiştê baştir jê biketin. Wê ji wê giringtir ez hez kem qutabiyê me zêdetir nêzîkî zêdetir zêdetir girêdayî ruh û ihsasa însanê me yê kurd ve hebête girêdanê. Zêdetir wesa tê bigihît bû çûna wî ke huner haceteka ruhî ya însanî ya pêtiviya zorûriye bû bû civakê wî. Carê zorûriye bû kesê hunermend pêş her sekî. Min pê xweş e xelkê me qoltir yanî piçekê ji vê rûyê serveyî dîr bikevît. Çunku ta hunermend qol nebît û neşte teemaqa da bû çûna min nabîte xidan xeyaleka berfireh û şê dahanayên mezin biket. Em pêtivî qutabiyê xidan xeyaleka berfireh bîn. Û şêt şî tiblê dixwe pêrî bîte kesek piştî derçît peymangehê şê dibîte xidanê kesayeteka xwe şêwa rêbazê xwe hebin îzafekê biket îktîşafatê nî bike beraber jiyanê beramber mirovî belê beşek bî ji karwanê roşinbîrî. Dema her kesekî hêz û şiyanek hebîtin di biwarekî de û çîte wî biwarî xwendina xwe temam diketin. Dema xwendinê temam diketin gelek caran mamosta dibêjîtin ya me li vêrê tenê heke bijîn em dê kilî lê deynefte û tu dê şinîka çî dergeha bi xwe vekey û hêz û şiyanet xwe berev baştir bey. Qutabî li Peymangeha Hunerê Ciwan dema bi dumahî tên Heke dibêjin xwedan hindek kilîl in. Pêdiviya piştî bi dumahîkê tên biçin wan dergeha vekin û astê huneriyê bajêrê xwe, welatê xwe berev baştir bibin. Bîner bin bo xelekên bihêtin xweda harîkar û piştevan bîtin. Xatira hewe.